Li Bexdayê em zanin ku hingî di bin saya dewleta Brîtanya de bû. Brîtanya jî hingî têkilî mixabin têkiliyê wê û yê Fransa bi Kemal Atatürk re xurt dibûn, dixwest ku xurt bikin û wî qayîl bikin. Lewra vêca tengî ji Seydayê Celadet re çêkir. Seydayê Celadet neçar ma ku werê Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê tevlî dîsa roşenbîr name bû, bi dwara civa çi Haco bana, çi Seydayê Cegerxwîn bana û çi Seydayê Tîrêj bana tevlî wa dibû û li Rojava Komela Xêrxwazê Belengazan ava kir. Em karin bêjin piraniya armancê wê komelê ew bû ku piştgiriya Kurdê me yê penaber bikin û li Rojava ma lê dîsa mixabin Ferensiya xwest ku Ataturkiya qayîl bikin jê xwestin ku herê Şamê li Şamê bi cihê ew jî Şam jî jê re kirine weka cihekî sorgonê weka cihekî nefiyê ma li Şamê. Piştî wê xebata hêvî wê Kurdistanî wê leşkerî û piştî binecihayî giha Şamê pêra hestên netewî yê rewşenbîrî yê çandî pêra herî xurt bûn. Xebata wî ya ku hewldanê xwe yê leşkerî kirin tev hate guhartin û berê xwe da xebata netewiya rewşenbîrî ya çandê ya ziman ya kevnetor ya rêziman ya bi wî rengê henê û xurt ku wî alî li Şamê xurt bike û weke em zanin 1903 li Şamê tîpê kurdî yê latînî pêk anîn û 1932 de hejmarayekê ji kovara Hawar li Şamê bi tîpê latînî derxist. Pêncê Gulanê niha bûye dîroka zimanê kurdî. Pêncê Gulanê 1932 de wek û 1935 bi keçama xwe dotmama xwe Rewşen Bedirxan keça Salih Bedirxan re hevjînî kir û du zarokê wan jê çêbûn Sînem Xan û Cimşîd. Her du zarokê wan e û ji xwe em zanin ku Rewşen Xan keç ama wî ne, Rewşen Xanim keç ama wî ne bela hingî jî hevjînî kiribû, mêr kiribû, keçikeke wê ne ji wê jî hebû û ew jî li cem xwe xwey kir û gelekî qedrê wê jî digirt. 1942 heta 1945 kovara Ronahî jî Seydayê Celadet derçûn kir. Pênc hejmar ji wê kovarê derçûn kirin. Ya Hawar 1932 heta 42 ma ev ji heta 43 ma ev ji 1942 heta 45 ma Me got pênc hejmar jê çap kirin. Em tev zanin ku Seydayê Celadet kulayî ti cana têrbûna aborî bû yan ya malê dinyayê bû. Her armanc û hêviyê wî girêdayî bû netewa wî naba û em zanin jî weke diyardeyeke wilo balkêşa Rengdêriyeka çi kesê welatparêz bê û xebatkar bê ille dûr dikeve ji malê dinyayê jar û feqîr bê. Li Seydayê Celadet kovar çap dikirin, pirtûk çê dikirin, jiyana wî hebû. Mixabin gelekî jar derbas kir, feqîriyê derbas kir. Yanî heta belkî dibe ku carna heval la îna nêzîkî wî na weke mala Zilfo wana alîkarîn in pê re dikirin lê wî alîkarî qebûl nedikir. Wî alîkarî ji hevalê xwe yê têr qebûl nedikir. Lê bû çi? Bû hevparê çandiniya pembû li gundê Hêcanê li herêma Şamê. Ji bo xatirê jiyana xwe pê derbas kir. Ji ber ku jiyana gelek gelek teng bû. Di xanîkekî tenê de bû li Salihiyê, Salihiyê li Şamê û li wê derê çapxane jî bû û cihê civîna bû, cihê şevbêrka bû, cihê rewşenbîra bû, cihê razanê bû, cihê xewê bû. Seydayê Celal gelek zehmetî dikişand heta ku jiyana xwe berdewam kir lê armancê wî tev doza wî ya netewî bû. Carekê ji cara wextê ku çû nav pambûyê xwe bîrek hebû av jê dikişandin navê bîrê kiribû bîra qederê. Ji ber çima kiribû bîra qederê dibê dibê li malbata wî ya Bakurê Kurdistanê bîrek hebû navê bîra qederê bû û ev bîra wextê ku kola li hêcanê jî pambû pê av da wî nava hevparê xwe şirîkê xwe navê kiribû bîra qederê lê mixabin carekê li ser bîra qederê bû bîra qederê keviyayê di bin lingî de herivî wilo jê der behs dikin û kete bîrê de kete bîrê de laşê wî na hestûyî seyê şikestin heta derxistin birin nexweşxanê hezar carî mixabin pazdehê tîrmê 1951 çû ser dilovaniya xwedayê xwe. Ji ber hemê Seydayê Celadet gelekî ji xwe me got li gor rola wî ya netewî jî ya siyasetê ya siyasî jî berhemê wî yê nivîskî jî hebûn. Ji wa berhema Elifba Kurdî ya di duê Rêznama Kurdî ya siyê Rûpelên Elfabê ya çarê Ferhenga Kurdî pêncê Rêznama Elfbaya Kurdî Rêzmana Elfbaya Kurdî ya şeşê Dîbaca li mêjên Êzîdî Ji xeynî ku gelek gotarê wî weke niha me gotî kovara Hawar jî û kovara Ronahî jî. Ew jî berhemê wî ne ne, ji xeynî vê di gelek kovara û rojname de jî dinivîsand. Hêjan û xala ku em taybet ez dixwazim ez bêjim me got ji xwe Seydayê Celadet kurdperwerekî hêja ya, xebatkareke, nimûneyeke, ronahîye, stûneke bêgoman e. Lê ez weka mamostekî dîrokê têbînîk min re çêdibê. Seydayê Celadet 1930 de me got tîpê me yê latînî li dar xistin, pêkanîn afirandin û ji xwe hingî gota Tewfîq Wehbî jî Tewfîq Wehbî bersivahî neda. Tewfîq Wehbî hingî tîpê soranî yê kurdî soranî pêş dixistin. Pêş dixistin û û ji xwe re kiribû kar û xebat ji tîpê Me yê pêlewaniyê bav û kalê me ew tîp pêş dixistin. Seydayê Celade tîpê latînî afirandin 1931 li wê navê yanî temenê we em karin bêjin belkî dor not saliye dor not saliye lê hêjano ma dîroka tîpê kurdî not sala. Dîroka tîpê kurdî ji Avesta ve heye ji çerxê hefta beriya zayînê ve heye. Ji xeynî vê tîpên ku yê wêneyî û yê sembolî, yê teswîrî û yê remzî yê ku bav û kalê me yê cotî horiya û ajî bi kar tanîn. Û û piştre bû tîpê avestayî û piştî pê avestayî bû masî soratî û bû zindî û bû û bû pêlewanî tîpê pêlewanî ji çerxê sisiyê heta yê yazdehê yanî 800 salî tîpê pêlewanî mana û ba tîpê pêlewanî dihê berheman Kurdan nivîsandina. Dihê berhema di dema Sasaniya de çendê pirtûka hana. Ji wa pirtûka pirtûka xwe ya beriya Sasaniya Avista ya, pirtûka Dîn Kurd, pirtûka Wêran Wêrav Nama, pirtûka Karnama Erdeşêrê Babkanî, Pirtûka Xudanama, Xwanama, Şehnama ev hemû navê pirtûkê me yê kurdî ne bi tîpê me yê pêlewanî hatine nivîsandin. Ristemnama, pirtûka Kelîla û Dimna ji hindî bi tîpê pêlewaniya kurdî hatiye wergerandin. Pirtûka Hezar Destane, Hezar Efsane, pirtûka Sendîbat, Ev hemû pirtûkê henî hemû bi tîpê kurdî yê Sasanî bûn, yê ku koka wa pêlewanî û pêlewaniya ji Avestaî wa hatiya û yê ku niha bêje ew tîp bi wî niha Soranî û ji xeynî wilo hêjan û bi deha berhemê me yên kurdî hene yê weka dîwana yekemîn bi tîpê Soranî em karin bêjin xelkê kire navê tîpê erebî mixabin ne tîpê erebî ne tîpê kurdiya Soranî ne yan pêlewanî ne. Baba Tahirê Hemedanî dîwana yekemîn di hezarê zayînê de çêkiriya, dîwana helbestê. Elî Termoxî 1500 î rêzmana kurdî ji wa tîpê me yê pêlewanî re çêkiriya. Wekî dî bi deha berhemê me yê hene yê Mela Ehmed Namî, yê Melayê Batê, yê Feqhê Teyra, yê Melayê Cîrî, Ehmedê Xanî hemû ba tîpane hêjan û Carna camêrên ji me dibê tîpê erebî ne, şaş in, ne tîpê erebî ne. Hinga ku birayê me yê ereb hatine nav me ev tîp ji xwe hebûn. Ma ne Sasanî beriya birayê me yê ereb beriya misilmanî bû ew qat tîp hebûn. Ew jî hatin wa tîpê me ew tîp ji xwe re bavê Reşoyê Dualî, Ebû Eswed Duelî û Xelîfê Elî bin Ebî Talib Xwedê jê razî bê Ew tîp ji xwe re xal û tevger û labat ser dayîn û pê Qur'ana pîroz pê saz kirin. Lewra vêca tîp ne erebî ne. Ev şaşî tîp, tîp koka wa kurdî ya û ji kurdiyetê bi dîrok ve hatiye girêdan. Vêca dema ku Seydayê Celal Xwedê jê razî be ev qenciya me kir, mixabin encamê hatin em dûrî wê qaçanda xwe kirin. Niha bi seda pirtûkan em çendek ji we re gotin. Kê ji me ew pirtûk xwendine? Hêj me ew pirtûk bihîstina, me nexwendiye û me nebihîstiye. Çima me nebihîstiye? Ji ber ku ne bi tîpê latînî ne. Yanî wextê ku Seydayê Celal Xwedê jê razî bî, tîpê me yê soranî weke Tewfîq Wehbî wextê ku pê re ştexilî, ew tîp pêş xistibana û ew tîp bûbana seranserî Kurdistanê, hingî me ew pirtûkê xwe jî xwenda, me ew kevnetor û ew çand û ew ew xwendina xwe jî me dîtibana. Lê mixabin ha ji ber ku em berê me bi tîpê latînî ne, nîvê miletê me yê Kurd belkî îro sih milyon bêhtir 40 milyon berêva tîpê latînî ye û 40 milyon berêva tîpê soranî ye. Rojhilatê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê tîpê soranî ne û Bakur û Rojava tîpê latînî ne û em tev zanin ku her çar parçeyê Kurdistanê, Kurdistanê tev carê bi va tîpê soranî ye ku mixan dibêjin tîpê tîpê erebî. Me bi wa tîpa dixwend û me dinivîsand. Niha birayê me yê sorî pê dinivîsin. Niha ew pê dinivîsin lewma ew çêtir nêzîkî rayê çanda xwe ne. Çêtir nêzîkî çandê rayê çanda xwe ne û wextê ku me jî ew nivîsandibana me yê çanda xwe bêhtir pê pêş xistibana û zimanê me jî bûba yek bêhtir, zaravê me jî bûba yek û tîpê me jî bûba yek û dijmina bi dagirkera ji me re nedikire kêm heyî digot ew qa zimanê wan hene û tîpê wan heye ne yek in çend rengê tîpa dinivîsin. Gereke tîpê me rengek bana û tîpê me hebûn jî. Gereke ew reng tîpê xwe me berdewam kiribana Ew tîpê me me pêş xwe da weke Nemir Tewfîq Wehbî û wilo jî siyaseneta min ji Seydayê Celadet re û xebata wî na û dilsoziya wî paqijiya wî na re. Lê wextê mo karekî dike çiqa pîroz be carna encam na ne li xêra ne li gor dilê mo pêk tên. Ev encamê ha em hinek em em dûrî kevnetora xwe bingeha xwe ya çanda xwe bûn ji ji guhartina va tîpa ji va tîpa. Niha kê ji me niha got ev tîpê ev Seydayê Celadet tîpê mêsonê pêşxeber niha dîwana Melayê Zîd mala me hemû me hemû xwendibe heta ev zarokê me jî xwendibana. Ya Ehmedê Xanî û li Melayê Batîl û werhasilî hemû nivîskarê me û rewşenbîrê me me zanî ban bixwê lê mixabin ji ber ku me tîp guhartin Niha bi hezara bi milyona kurdê me nizane bixwîn û mixabin li gerek mala û dera û ciha û bajarê me mal ser refika tenê tenê em navê wa dibîzin. Ev ji encamê çi bû? Ez encamê got me ji tîpê xwe yê resan qereha me tîp naxwe ya dî çêkirin jî lê werhasil me got jî dîse dibinê karekî pîroz. Ez xwe niha bi tîpê latînî dinivîsim, pirtûkê min tîpê latînî ne û ez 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 ji miletê xwe dixwazim tev got bi tîpê xwe binivîse lê xwe jî tîpê me mava tîpê Pêlewanî, tîpê Fehlewî yê ku niha birayê me yê Soranî pê dinivîsin. Ev kurte jiyana Seydayê Celal di Anakî axifîn. Bi dawiyê ez spasiya mamosta Elî Kolo jî dikim yê ku ji min xwest ku ez vê vîdeoya tomar bikim. Bi serkeftina çanda me bê, bi serkeftina doza me bê ez spasiya we û guhdariya we teva dikim.